Dem baş guhdarên hêja ji bernameya mijarek û mêvanek em dîsa borene. Niha jî mêvana me birêz Hêza Şengal li gel me ye. Birêz Hêza Şengal endama YJŞ'ê ye. Her wiha dîsa beşdarî konferansa ku li Ewropayê pêk hat, niha jî li Parlamentoya Ewropayê beşdarî bernameyê dibe. Birêz Hêza dem baş. Dem baş. Di serî de em dixwazin hinekî qala naveroka konferansê bike. Di konferansê de çi hat axaftin? Di serî de armanca konferansê çi bû? Yanî em ji bo konferansê bo cinosayta ser Şingalê em hatine Şingalê em tevlî konferansê bûn. Naveroka konferansê giştî wek Cinosayt ser Şingalê bête qebûlkirin. Yanî naveroka konferansê hemû xalên ku ji bo Şingalê hatine axaftin. Li li konferansê de yanî êrîşê dewleta Tirk hatin ziman her wiha ke sazî û dezgehê ke li Şingal de bêne naskirin. 2014 wexta pêşmerge QDP parastina Şingalê dikirin û ev civak rû bi rû fermana hate hiştin. Piranî li ser wê ke Milê ê ke dihate parastin nehate parastin û îro ke zarokên vê civakê parastina a vê civakê dikin careke dî ke ke baweriya civaka êzidî nû ti hêzidî nayê ke herî zêde karibe bi xwe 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 biparêzê û bi xwe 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 bi rêve bibe him rêveberiya xweser ke bête nasîn him sazî û dezgehê wê wek esayîşa Êzidxan ke li gunda û bajar re parastina wan dike ev ev bêne nasîn û gelek dewleta ke cinosayd qebûl kiriye dewletê Ewropî ke cinosayd qebûl kiriye lê heta roja îro jî yanî Êrîş ji milê dewleta Tirk ve li ser Şingalê dihatin çêkirin. Herî zêde ev li konferansê de bû rojev. Em hinekî dixwazin we jî binas bikin. Yanî birêz hêza kî ye, çi ye, çi bi serê hatiye. Hûn dikarin serpêhatiya xwe yî bi taybetî piştî DAIŞ'ê bibêjin. Yanî piştî êrîşên DAIŞ'ê û şûn de hûn rastî çi hatin, we çi dît, çi bi serê we dihat, hûn wisa kurtasî qal bikin em ê kêfxweş bin. Niha 2014 wexta êrîş hate ser Şingal me destpêkê got him milê îdarî ve him milê parastin ve kel bin hakimiyeta û berpirsiyatiya PDK'ê de bû mala Barzanî. Yanî ke li wir de em nikarin yanî bêjin meselen pêşmerge reviyan parastin nekirin em karin bêjin yanî mala Barzanî û DAIŞ'ê li ser masêke plan çêkir Şingalê Şingalê resmî ke firota DAIŞ û li hundirê ê Şingal de ke civaka Êzdî ke baweriya xwe bi qede pêtanî û civakeke wisa ye yanî baweriya xwe bi her kesî tînê ke dil dil paqij Wexta 2014 heta Şingal hat firotin û civaka Êzdî her kes dizanê yanî ke kete destê DAIŞ'ê de êke him bi dewleta ketin êke reviyan êke xwe li çiyayê Şingalê girtin û êke kene destê wan her kes dizanê ke bi hezara keçikên Êzdî jin zarok kene destê DAIŞ de. Ez ez jî yek ji wan bûm ke yanî wexta dil hatim girtin. Yanî ez bêjim şkence û qetilam ya bîrebîr tecawiz lêdan. Yanî êke bi keçikên Êzdî hatiye kirin yanî bîrebîr mişahidiya wan kir. Belê. Yanî ez bijim dewleta keçikên Êzdî hatin firotin. Wexta piştiya salekê li destê wan de wexta ez rizgar bûm ez careke dî li Şingalê zivirîm. Erê çawa tu hat rizgarkirin te çawa xwe ji nav destê wan xilas kir îşkenceyê wan li hemberî te çi bûn? Yanî ne ji hember me bi tenê hember hemû keçikên Êzdî ke wisa bûn ê ke dil hatin girtin. Yanî li li Iraqê de yanî li bazara de ke hatin firotin herî dawiyê ke berê keçik û jinên Êzdî ke bi reqa pêtexta DAIŞ'ê bû. Yanî bi hezara keçikên Êzdî ke derbasî Reqa kirin. Yanî ez jî yek ji wan bûm ke em derbasî Reqa kirin. Yanî Diwaril Neîm heye ke li Reqa de ye. Nav kirîne sûka keçik û jinên Êzdî ke li wê derê de dihatine kirîn û firotin. Ez jî li nav wan de bûm. Weke civaka Êzdî, weke keçên Êzdî li destê dijmin de te nikarîbû tu tiştek bikî. Yanî li destê wan de jiyan li pêş çavê te reş bû, jiyan nemabû. Heta me keşkê nêzdî me giştiya û min bi xwe jî min digot yanî pêwîst e yanî em li destê van de nemînin ya em xwe bikujin ya em rêyekê bibînin. Ê pir cara pir cara hewldanê min çêbû ji bo ez xwe bikujim ya ez xwe întihar bikim. Tenê ji bo ku ji destê wan xelas bim him tecawiz him lêdan îşkence yanî jiyan heram bû yanî jiyan reş bû bû li pêş çavê me keçikên Êzdî. Ê me çend cara wisa hewl da ke wisa mesela tiştekî me nehat. Ê rêya ke herî ke mesela kesekî ji me bawer nekir em xwe ji destê êvan hova xelas bikin. Ê li Reqa de wexta me pir mihawile kir em xwe bikujin nebû. Yanî tunê çareyek hebû ancak em birevin ya em xwe bi cihekî de bidin alî. Belê. Ez jî yanî şevekê ez ji mala ewan derketim û min berê xwe da malbateke ke li wê derê disekinî malbateke me Kurd bû. Min malbat nas ne min malbat nas nedikir jî. Ê wextê min berê xwe dayê ez çûm yanî heta ez dîsa ji ber ke pir keçikên Êzdî reviya bûn û xwe teslîmî malbata kiribûn. Yanî careke dî teslîmî DAIŞ'ê kiribûn. Yanî min ew jî da ber çavê xwe. Yanî min got min teslîm bikin ya wê min bikujin ya wê li min xin ya wê careke dî min bifiroşin. Yanî me ev hemû da ber çavê xwe û wisa yanî min xwe kire min xwe kire wê malbatê. Wê malbatê ez ji Reqa derxistim û ez teslîmî YPJ û YPG'ê kirim. Belê. Hinekî tu rewşa Şengalê niha kar ji me re bêje. Piştî ku ji destê DAIŞ'ê hat rizgarkirin û şûn di rewş li Şengalê çi ye, rewşa jinên Êzdî li Şengalê çi ye? Yanî a niha meselen piştiya ke ez derbasî Şingalê bûm yanî gelek ev êş bû erê em ji yanî em bi êş ji Şingal derketin ma derbasbûna min e Şingalê yanî kêfxweşiyeke em mezin jî bû yanî piştî yanî wê qetil'amê hewqas keçikê dike hatine girtin hatine şkencekirin careke dî Bi fikr û felsefeyê Rêber Apo, bi gerîlayê HPG'ê û Yêja Star ke hatin Niha rewş çawa ye? Niha rewş li Şengalê çawa ye? Yanî ke hatin ev milet bi rêxistin kirin û kedek li ber vî miletî de dan. Keç û xortên Êzdî jî yanî rakirin silah û yanî hember çetê DAIŞ'ê şer kirin. Piştî wan tecrûba gerîlayê Yêja Star HPK'ê ke vekişiyane çiya a heta roja îro jî yanî nuh li Şingalê. Yanî keç û xortên Êzdî him bi parastina civaka xwe dikin, him li ser fikr û felsefeyê Rêber Apo jiyana jiyaneke nû ke ji bo vê civakê ava kirîne. Yanî sazî û dezgehê civaka Êzdî, rêveberiya xweser, meclisê wan, asayîşa Êzdixan ke parastina wan dike, him hêzê wan ê parastinê wek YBŞ'ê, YJŞ'ê. Belê. Careke dî ji nû ji nû xwe Mesela erê me got çetê DAIŞ'ê êrîş kirin û yanî qetil'am çêbû. Mesela ew yanî çetê DAIŞ'ê hatin şikandin. Civaka Êzidî jiyaneke xwe nû li ser axa xwe li de ava kir. Yanî em dikarin bêjin yanî gelek me dewletê ke cinosayd qebûl kiriye. Yanî li kêleke cinosaydê qebûl dikin hema li kêleka awê Mesela êrîşê dewleta Tirk hîç berdewam in. Yani rojane keşfa keşfa dewleta Tirk ser Şingalê digerê salek namîne ke pêşengekî civaka Êzdî ke nake hedef. Yani ji 2018 û heta roja îro jî her car pêşengekî vê civakê hatiye hedef girtin. Her carekê him sazî û dezgehê civaka Êzdî têne hedef girtin ji bona ke yanî hember rêveberiya xweser him sazî û dezgehê civaka Êzdî him hêzê wan ê parastinê yanî careke dî dixwazin êrîşê xwe pêk bînin û tînin jî. Belê. Gotinek wê dawî hebe em bigirin. Wekî gotinek wê dawî ji bona jinên Şengalê hebe em bigirin. Yanî em tevlî vê bernameyê bûn gelek spas. Yanî silavê min ji bona hemû jina û jinên ke niha li zindana de li ber xwe didin li ser fikr û felsefa Rêber Apo ke tekoşîn dikin ji bona hemû jina silavê min ji bo wan hene. Belê em gelek spas dikin zor spas birêz Hêza. Belê guhdar û temaşevanên bernameya mijara ku mêvanek em hatin dawiya bernama xwe heta carek din bimînin nava xêr û xweşiyê dema we xweş û geş be. Silav û rêz.